Em jî weke dayikeke Rojavayê Kurdistanê ku ev neh roja çalakiya me ya kon li vir dest pê kirî ku em destekê didin girêlayê xwe, zarokê xwe ku serê çiyayê azad şer dikin hemberî hovetiya dewleta Tirk. Di vê demê de ev bû meha çara pênca ku ev êrîşê qedepê li ser girêlayê me çêdibin, zarokê me çêdibin heta gihan asta şehadetê jî. Em jî dibêjin li vir çawa yanî ev xeber giha me jî agahiyê me wek jê çêbûn birîndar nava de çêbûn birîndar jî yê çêbûyî gihayî gihande hevalê xwe. Em jî hatine vir vê çalakiyê. Em dest vê çalakiyê dikin, em dibêjin em dawa cinazê xwe ê şehîdê xwe ê zarokê me şehîd em dawa cinazê wa dikin û em bang dikin banga me ji bo QDP'ê ku dest ji va kiryara berdê destê xwe ji dewleta Tirk bikişênê û em ê li çalakiyê xwe em ê bêhtirî destek bidin û em ê pişta zarokê xwe bin li gerîlayê xwe bin em weke dayîk em weke miletê Rojava banga me ji Başûrê Kurdistanê re, ji hemû dayika re, hemû ciwana re, hemû civaka ku Başûrê Kurdistanê ku rabin ser piya hemberî va kiryarê ku qedepê dike hemberî wa rabin û em bihêlin ku weke bêjin bira Bira ne dê qetilkirin, kuştin, şehîdkirin di keyfa dijmina li me neynê û em banga me careke dî ku ji rêvebiriyê Başûr re di xwe ji va kiriya re bikişênin û xwedî miletê Kurd derkevin, xwedî biratiya xwe derkevin, xwedî nasnama xwe û civaka xwe derkevin. Ez ji weke dayikeke aşîtiyê em hatin ji bo em şehîdê xwe ji destê qedepê bigirin. Me nameke xwe anî em çûn em em de dam derbas bibin em derbas nekirin em ça pênc saeta mane rûşî li ber wê tafkê li ber wê keya germ ne dilê wan me şewitî ne hiştin ku em derbasî wî alî bibin de em wê namê bigihêne mesûlî cîhatê wayî mesûlî ji bo em em gerîlayê xwe nav li pê wa de şehîd ketî em wa bistînin em weke dayikê aşîtiyê em çûn derbas bûn nehiştin em derbas bûn em vegeran. Endî hûn van bûyeran û va şehîdxistina van gerîlayan bi destê PDK'ê û van heta niha jî cenaze dest xwe de hiştine van tişta çawa dibînî weke da malbatên şehîdan? Hûn çi ji wan re dibêjin? Em wa şermezar dikin em dibêjin em îro em wa em birayê em birakujiyê naxwazin îro çima hûn wilo li me dikin îro îro dihê me em halo bir konê çalakiyê de em va va çalakiyê de em vê berxwedaniyê dikin ji bo xatirê hûn va va şehîdê me bidine me weke em weke dayikeke ez weke dayikeke Kezeb şewitî ez hatim hicûmî wê de ji bo ku va şehîdê me bide me û we nehişt em derbas bin em naxwazin ku em şerê birakujiyê bibê bi xwîna xwe bi canê xwe malê xwe bi zarokê xwe em ê berxwedaniya xwe kin em ê em dev em dev çalakiyê xwe nabidin heta em girêdayê xwe bin ku îro ji min bê xwestin derbasî Qendîlê bim ez ê derbas bim ez weke dayika girêdayê ez ê derbasî Qendîlê bim ez ê derbasî Weqa Çiyaya bim ez ê va va şehîdê xwe ji nav li pê Vî dijminê hovane derxin. Ez dibêjim ez va veqa dayika îde rabin besa besa heta kengî ji we re rabin ber xwe bixin ber xwedaniya xwe bikin û weke dayika kezebşewitî weke va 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 dayikê wê va zarokê wê gol wa çolûçiya go şehîd dikevin nav lepê nav va va lepê vî dijminê hovane de go go nizanin go ev zarokê we bi ku de diçin rabin besa ji we re îde besa heta kengî hûn ê mêne razayî şiyar bibin besa. Bes e va zarok ber xwe ber xwe bidin, bi xwîna xwe, bi canê xwe, bi malê xwe, bi zarokê xwe berxwedaniya xwe bikin. Bê çilo îro em em di rojava de em ber xwe didin ev giha deh 12 salê me em ber xwe dixin em em bi xwîna xwe, bi canê xwe, bi zarokê xwe, bi malê xwe, bi her tiştê xwe em berxwedaniya xwe dikin û heta nuqta xwîn laşe me de jî hebe em ê berxwedaniya xwe bikin. Em ê ber çalakî em ê ber berdewam bi ber ber çalakiyê xwe em ê berdewam bikin heta nuqta xwîn di laşê me de heye em ê ber xwe xin.